Belê temaşevanên hêja, em dengê Botan îro nêvbenga Cizîra Botan, axa Mem û Zîn û Silûpiya Rengîn, milê me yê çepê jî Cûdiyê Mirada, meh pahîz e, çend dayik û xwişk û birayên me yên ji va gunda hatî yên Cizîrê, yên Silûpiya, yên Şirnex, yên Herzex hatîn fistiqa didin hevdu ji xwe re. Çend nêrîn û gotinên wan em ê bisînîn, bawer im dilê heva hemî temaşevanên hêja be. Xwedê quwetê bide. Rehmet te dibin tu ser çav û tu xeyatî tu şan baş î. Tu saxbî ser sirê me tu her hebî. Fistiq veydana wê xweş e ne xweş e? Walla xweş e. Wekî holî halê xwe memnûn me tu tenê dîtî em çî nikê pit pita wa por pora wa ku ne xweş e ku em astan e ne we? Xweş e walla. Mû bûşina bûşina tu nav ew nake û mû vel dişxwero. Tu ji kî dê hatî? Ez ji xezayê hatî. Tu xêr silamet ser çava xezayê tu hatî. Navê te bi xêr? Navê min Şikiran e. Şikiran. Devla Şikiran. Tu saet çendê tê dest pê dikî heto îvara? Em saet heftê li tên. Heftê. Tu heto îvara çi qasê vedidî mesela? Tu çend? Em carna kî kîsige diduwa wê arê de. Te wê çi qas vede mesela? Wana nakişîn. Nawe? Çire? Heta siba li kişîn, siha li kişîn. Siba dikişîn. Te ku Xwedê quwetê bide. Tu tenê hatiyî an? Na ez û xwên xwe hatîn. Xezoyê ji xwe pêşberê me de nêzîng e. Tu her dem tê vê de hûn wey dê hûn çi îşê dikî mesela ji îro fistiq xilas bibe siba baran e. Biyalçî hemî tiştê li çî hena ya. Hemî kar û xebat hene dûr û gund ne weye? Maşallah hemî îşa ji tu pratîkî ne weye? Devla Xwedê quwetê bide te, tu her hebî, Xwedê silametiyê bide hewe, hûn bimînin xêr û xweşiyê de. Xêr û silamet ser cih. Tu jî hatiyî fistiqo îro ne weye? Ey wela em jî hatîne fistiqo. Vedana xweş e ne xweş e? Hûn çawa Xwedê xweş e li min borî nîn. Ne weye? Erê Xwedê. Hemû hûn hûn lê lê digerê an Dem li kulîn û em lê li gerê Xwedê saetê ez lê bigere ez yekê nabînim ka bi ser temaşevanên hêja. Ma ne bawer min kes nedî min ji xwe derxist an e? Tu bînî ne tu nabînî hev qo fistiq bin her do ne ma tu axê didî ser ne weye? Erê Xwedê. Xwedê baş e Hezîran. Tu xwişka xwe hatî an tu tenê hatî? Xwedê ez tenê hatî me. Tu jî ji xezayê hatî? Erê wala. Maşallah miletê xezayê hemî îro hatine fistiqa. Kes nemane malê xwe. Xwedê hemî li fistiqanin û hene li henaranin û. Nêde ko baş e. Xwedê silametiyê bide te Hezîran. Tu bibînî xêr û xweşî de û tu her hebî. Xwedê ji te razî be xêr û silamet ser çavan. Saxbî spasiya te dike. Dayika min navê te bi xêr. Navê min Rehîm e. Dayika Rehîm tu çawa yî, tu baş î, Xwedê quwetê bide te. Serçavê min rehme li dê bavên te, Xwedê ji te razî be. Sax bî dayê. Dêje tu îro hatî fistiqa dayê zehmet e, ne zehmet e, tu ji me re. Zehmet e. Erê Xwedê zehmet e. Bûne feqîriye hûlê xel mecbûr in. Erê Xwedê me vê dinya xweş bibe. Xwedê ehlîkê û sehlîkê bêxitê. Xwedê diela xêr û xweşiyê bide ummeta Mihemed Hemiyê. Xwedê diela ser qenciyê. Erê welleh me dê gund û guhî rovo bibe. Me dê her kes biçe ser gundê xwe. Tu ji kî gundê vê dê Silopya? Ez. Ez Hebleyî me. Şox û hevler ji xwe dema mû nebêje kes nizane ne weye. Zemankê şox û hevler hinarên wê meşhûr bî digota. Xwedê me şîr e, me gelê diviyam çi ser gundê xwe, me jî xweşî divê. Tu ji Cizîrê hatî vê de an Silopiyê hatî? Ez Silopiyê hatime. Em jî însanî û em jî heqê me jî heye û me gundê me xirab bûye me divê ava bibe û em çi ser gundê xwe, Xwedê xweşîkê bixe dinyayê, Xwedê Teala selahet û edaletkê bixe dinyayê. Tu rojê çend kêlo fistiq xwedî dikarî bidî hevdu mesela? Ez 50 kêlo divedim. Saet çendê tu dest pê dikî saet çendê xilas dikî? Saet heştê ez hema heft bîya sotî ez ê êvarî hê pêncê biçim olê. Hûn ji xwe re diveydin an hûn yewmî welax dişixulin? Xweyî re divedê. Erê Xwedê. Serê kêloyê çi qasî didin dayê? Milyon û nîv e, du milyon in barke. Erê Xwedê. 50 kêlo heta wê bî sed milyon. Erê Xwedê. Zehmet e ji ber nakevin. Erê Xwedê zehmet e, Xwedê me rû mecbûr e em çi bikî. Dibilo Xwedê te bêbelo bike. Tu gelê sax bî dayika Rehîm, tu bibînî xêrê xweşî de. Silomet hotî, tu ser serê me û ser çavê me hotî. Xwedê Teala te bêbelo bike înşallah. Sax bî spas. Xwedê quwetê bide. Wey hezar rehmet li bavê te xêr û silamet ser çaqat bi şehara ji bilmîn xêr hatî. Sovî se sê birê xwe Xwedê Teala silametiyê bide te. Te Mihemed Hemiyê înşellah. Tu ji kî dê hatiyî vê dê tu bi. Ez Zîvîstên hatî me. Erê. Zîvîstên jî nêzîng e pîşberê me ye binya çiyê cudiyê mirada ne weye. Erê Xwedê Xwedê mirada umeta Mihemed Hemiyê bikî înşellah. Xwedê wekî vî wekî de bikî înşellah Xwedê rehmkî baş be dilê zalim e înşellah. Xwedê ji te razî be. Veydana fistiqa xweş e nexweş e. Cehennem e. Erê Xwedê can xweş. Îşê mû ji dervo bikî erda. Îşê xweş kî ji ge? Wellahî findiqin. Erê Xwedê. Findiqên mû Findiqin û çapa ye. Çapa jî tu hijî dikî. Erê Xwedê ez gelek çapê dikim. Lema holê çapê xwe temaşevanên hêja ku em ê pekinê em jî wê xwişka xwe ez çawa çêkim ez hema bikole ma hema le em em hema aha Xwedê vê dê temam e. Ev ya Allah ya Xwedê ha ez ê kole û tu bînim temaşevanên hêja ne hewce em biçî marketê sed xiran bêxî bin şihînê de heta em bikişîne hema em holê cûr bikî û xwişka min ê Bide hevdu ne waya? Erê Xweda eynî wele. Ez dest be destê te biya ez çal min ê pey banyo be. Xweda em ne gele durustî em jî ne em ê negotî em ne elî. Îro îş tişta re ne lazim ez ne vê dê be. Wala tu ser çavo çi demê tu bê tu ser çavo bê. Xwişka min tu bide hevdu ez em vêca em fistiqên he temaşevan hêja em şihîkatî em li hevdu lêva bikîn. Ne baş e? Çi sixintî nîne te wala hemî ji te re be. Tu her hebî xwişka min spasiya te dike. Tu gele sax bê. Tu tenê hatî an tu hemî Ez û kurikê xwe û keçikê xwe hatîme. Erê Xwedê. Ê de bila tu ji zîstîn heta xezayê tu ser çava hatî xwişka min. Xêr silamet xêrê Xwedê. Qavê qoyîzo kêfa te bînî holê li derê xwe. Sax bî Xwedê quwetê bide hewe. Mal dê babê te ser serê xwe xwe ser çavê min. Belê temaşevanên hêja em dengê botan ked û xebatê xwe binyat çiyê cudiyê mirada pîşbeyê çiyayê bîxêr û rojava da milê me yê rastê cizîra botan axa me mozîn çend kilam birayê me mamoste hêja û delal Mihemed Sazcî yê şara pêşkêş bike û mamoste Miheme. Û tu ser her du çavên min bî mêvanê bernama me. Nav gul û rîhan xwe de bi Rebbî. Ez hunermend Mihemed Silopî ev e nêzîkî 40 sal e em ê hunermendiyê dikîn bo miletê xwe. Tu zanî jî rewşa miletî û ewdiya miletî hemî li ser dengbêja me ye. Rast e? Belê rast e mamoste. Vêca ka ewe çi divê ez ê ji birayê xwe re pêşkêş bikim. Hema tu wekîlê te kî ji vê bêje? Em ê hemîn evîndarî bêjin. Heylo dilal heylo dilal heylo dilal heylo dilal Çiyakê cîdî lê lê mîrê çiya lê Wezê ketim el bextê we xwedê me hinê rabê tirbiga me bi kolî li serî Şêx Miheme Ax delalê lê lê ser geliya lê Daşê vora guhê gundan û pêde li ser singê me evdala xwedê bibe şeqiga Ax delalê lê lê van nêriya lê Ax evînetî lê lê ne ti kare lê Memedo bira Xwedê ne kirîne û ne bazara heskê derdê eşqê derdê evînîkê serê wî hatibê her dem li sûxaro. Ax berxa min ê lê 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 birîndar e lê Çavê min î. Heylo dilol heylo dilol heylo diloy. Çûm Silûpya lê lê warê destê lê Hewala Xwedê dengê şivan û bêrîvana li min xweş tê hey zalim keça wî zalimî te mêrê xwe kê qet niza dilûp dilûp ji cîgerê Ax delala min ê lê lê vê xwîna reş tê lê Çiyayê me bilind e lê lê wê berfê lê kê lê wê. Hewara Xwedê min got qazo qulingê malik xwe şewitî li leşta Silopya hêlîn çêkir. Xwedê heta ez çûm eskerîka xwe pan ez virê yarka me bêbext bî. Ax delalê lê lê wê mêrê xwe kê lê wê wê. Êrî delal, êrî delal, êrî delal. Û em ê rojê bêjî delal, û em ê şevê bêjî kanê babê felek û vengînê. Dahê rebenê kanî celal. Şûna hêstira min bê nava Xwedê tê to xwîna tarî zelal. Şêr û mişewretê mala hac û wezê çimkî îro ji binî mane betal. Bejn û bala celalê cemî zilav û dirêje welal bibêm nava Xwedê dayim. Lê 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 stayê gulê. Me bê çandibû li zikra mala hac û dahê rebinê holol divê pirê. Wela wezê destê xwe sesing û birê Celalê Cemîl digerîne. Her çatiliyê min bê mrada Xwedê dikeve birîna dayê şeş wagirê. Ax delal û delal, delal û delal, lê êrî delal. Wemê rojê bêjî delal, wemê şevê bêjî kanê bavê felek û bengînê dayê. Rebinê kanî celal. Şûna hêstirê me bê nava Xwedê tê do xwîna tarî zelal. Şêr û mişewretê mala Hac û wezê çimkî îro li Tirbespiyê dayikê mana betal. Bêl temaşevanên hêja em nêv fistiqa de ne, nêv va erda de. Xwişkên me, dayikên me, birayên me hemî hatine vê dê karê xwe dişixulin. Xwedê quwetê bide te. Rehmet lê bavên te tişta rast. Navê te bi xêr? Miryema. Xwişka Miryema, welê em vê xeta hedo diboriya me rênî te guhê xwe didî dengbîjê hêja delal, dengbîj Hemîdo. Temaşevanên hêja Bawer bike Hemîd û navê xwe herfên zêrîn dîrokê de hêliştiye. Va stranên xweş, va pahêzîgê xweş em vê de silamê rêzê xwe re kîj mamoste Hemîd û re ew bajarê Stenbolê eslê xwe Geverî ye. Mica tu hiş va stran her dikî welî tu guhê xwe didî ne we? Belê. Wextê mû jî pê dibore. Dengê wî jî xweş e ne xweş e? Dengê wî gelek xweş e. Belê. Tu her hebî, tu her dem xêr xweşî. Tu ji kû dê hatî xwişka min holî? Zeyîstên. Zeyîstên, tu heta vê tu ser çavê birayê xwe hatî. Zî rehmet lê bavên te. Belê, mêvanên hêja em guhê xwe bidin Hemîdê. Barca mamoste Hemîdo her dem tu strana da dibîjî bila neçi û me tenê nehêle lê bawer ke diçin û mû tenê jî jiyana xwe de dihêle. Îşila tu kes tenê nemîne di dinyayê de her kes bigihîn hijîkiyê xwe, evîndarê xwe û dilê xweş pêşerojê de va her çar rojên dinyayê de îşila biborîne lê bawer bike mamoste Hemîdo hemî çi jî diçin Dilê tu kesê xweş li vê dinyayê de jiyan jî nake. Ne xwişka min ma? Belê. Tu her hebî, em spasiyê te dikê xwişka min, tu bimînî xêr û xweşî de. Her çava xêr û silamet. Tu xêr biçî. Dayika min Xwedê quwetê bide te. Rehmet dê babê hewe Xwedê şewe razî bê Xwedê silametiyê bide hewe jî û em tev de em eviyê hevdo ne Xwedê bêhna me jî teng biye û me jî. Tu ji çi hatî dayika? Xwedê Cizîrê hat me. Tu ji Cizîrê hat. Tu bide xêr û silamet hat. Xwedê û pêxember şewe rast bê. Xwedê Cizîrê hat me me jî guh ma em ê li vina zarokan re vedin û bêhna me jî teng biye rastî bêhna min teng biye. Min guh ma ez ê êm vê de hema piçkî bêhna min fira bê hewakî em ê stênin Xwedê em ê çin mal. Erê wellahî. Wellahî yew baş te kiriye. Bawer bike heçî te temaşe bike bijî xwezî em jî şûna xwişka hêja û delal biyem bêhna me teng biyem biçe bigero. Erê wellahî bêhna min teng biye. Lê ez hij mal de nakim ez hij derve dikim. Nexwe were bigihî me em ê hev re ala dinyayê bigerin. Gelek ez bên bigihime we. Xwedê silametiyê bide. Kengê bê tu dayika me yê tu ser her du çavê min bê. Xwedê û pêxember şeva razî bê Xwedê silametiyê bide hewe jî û Xwedê Teala şeva re jî çêkê îşala ji me re jî û ka çi bêjim. Tu sax bî. Xwedê silametiyê bide hewe îşala. Tu mal çi îşekî dizî? Xwedê mal e nêv zaroka de me. Hema zarok dora min çin tê nevîkê me ne hema guhê me jî li wa ye. Ti îjdî ji min nayê Xwedê. Bareke ya îro hatî vê de gerê jî maşallah çiqat tune bi 200 300 insan tî heye. Belê. Yê dîsa dîsa îşçî hemî dûr te ne hem wa wa jî zarok wila hesab. Belê belê erê Xwedê ma em jî nik em jî zarokê xwe fetkin wa em jî haş wa dimêne he Xwedê ev e. Ma em ê çi ji wa kin. Tu ji kî milatê yê Cizîrê? Xwedê em Batû ne. Belê. Batûyên kû dê? Xwedê yê çemkariya serê mile qubê ne. Serê mile qubê. Eh. De xwe başe Xwedê silametiyê bide te xweş. Xwedê û pêxember ji hewe razî bê rehmet dê babê hewe Xwedê silametiyê bide hewe jî înşallah. Te zarok hemî anîne hatine tu îro. Erê Xwedê min zarok anîne ez hatime. Her ro bîne heta baran bê bîne. Înşallah zîgo jî baran bê. Bêje we te here bêje we bila bihêle em biçinin. Ne ne em jî we bila ji te re ez nê bidem tu fistiqa bidê. Erê Xwedê ew qas e. Hezîn hû bîjî we ew vêca li me. Ez ê bijî dayika me ji Cizîrê hatiye bila ji xwe re veyde. Ma ne nasîb nasîbê we jî heye û yê tayra û yê hemî tişke heye. Erê Xwedê ew qas e. Her kes ke nasîbê xwe. Ayê ne niwalî. Ê de bila dayê tu bibîne xêr û xweşî. De bila xêr Xwedê xêr û xweşî bide hewa jî bide me jî xêr û silamet. Tu saxî spas. Ser saxî. Kirasê te meleze hawir lê hawir lê hawir lê min dabû ber meqesê can û can can qurban min dabû ber meqesê can û can can qurban îro min dosta xwedê Xwedê quwetê bide. Wey rehma Xwedê li dê bavê te, Xwedê ji te razî bê, tu ser çava hatî. Ji kî dê hatî? Em bavê em ji Batmanê hatine, ev heşt salê me em li virê ne. Maşallah. Tu be qeder de bide, tu ser çava xêr silame ji Batmanê hatî bê. Em jî bûne welatiyê virê û em ji wan re kêfxweş bûn, ser çava hatin. Vêca ve heşt sale tu li Botanê de. Botan te çawa dît? Yanî nerîna te a Botanê çi ye? Gelekî baş e. Pir baş e. Em ji hev hez dikin. Em welatliyê hev in. Û ez ji we re spas dikim. Gelekî memnûn ji we. Û ser çava hatin. Gel saxbî. Tu bêdê çi karê fistiqatî holê? Wellahî karê fistiqayê ji bo em hatine xebatê. Ji Batmanê em hatine. Em li vê dê xizmetê dikin. Hem miletê me û hem miletê Bota jî tev de nanê xwe dixwin. Belê rast e. Tu vêca sal ji bînderê doyî. Tu hûn didin. Na ez tevî hema xizmeta hema çiftlikê tevî ez dikim. Belê. Hemî çi tu yî yanî? A. Ba pirsiyarê va de tu yî yanî? A ez im ez im. Firset ev çiftlik sorumlî ya. Yanî tu îro bî nizîngê 200 Korkero tî heye vê hatin. A wala terkerê me zehf in û ser çava hatin. Meca hemî berpirsiyarê we tu yî. A wala ez im. Wey tu ser çava hatî. Meca hene dayîk hene ji bajêr Cizîrê nû hatine. Saetkê li vir fistiq digerê nabînin. Hene jî bîkên salê ne nû zewicî ne kar nizanin. Henin dayik jî hin dayik jî nizanin tû de hingî dikolin tu li va nabîne. Veca min gotiye wa min gotiye wa hûn ê biçî be bînderê hûn ê biçî dagî deqene îvoy hûn biçî mal gundî û cîran û malî kenê xwe li hewe nekir. Eynî wê ye. Ştexaliya te ye, xebera te ye eynî wê ye. Tê bidî we ne we ye. Ê tu eyb dikê ya. Heme heçî destevala navegerê. Ê tamam îvorî dema çû li erebê xwe soro bîn çavê te li torbê we bûye en hindikî ji ge Tê biçî turbeyê tejikê. Eynî ser çava yê ku hat ser çava. Em niho no bijî wo deqene bila biçikê zehmet bibîne. Em niho biçî bijî wo Xwedê êdî no kûlin. Hem wê dîrej bibijî ne silosa. Em ê biçî ser bînderê yê birayê me yê tejî bike turbê me. Ser çava ê hat dest vala nava gerê. Xwedê dê me xwe em jê me bidine wan jî. De bila tu her hebî tu holî merd tu holî baş spasiya te dike tu ji Batmanê heta bête ser çava hatî. Çavê tu jî ser çava hatî û gelekî pêvxweş bûn ji wa û Xwedê rehetiyê bidê wa. Tu sax bî. Sax bî spasiya te. Belê temaşevan hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe nihol binyat çiyê Cûdiyê Mirada gundê Xezayê nêv erdê hinara dane. Xwişka min navê te bi xêr? Navê min Fatma ye. Xwişka Fatma Xwedê quwetê bide, hûn çawa nî, hûn baş î? Ser çav e, hûn ji xêr hatî. Saxbî çinîna hinara zehmet e, ne zehmet e? Xwedê gelek zehmet e, em ji tê nêv hinara ji xwe re û Hûn çend îro hatine welê? Em heftê heştê însan te henî. Hûn heftê heştê. Belê. Maşallah gund kes nemane xwe hemî hatine. Xwedê hema îro me îro sibehê me tevayî ne zarok ji gel nêv de û yê mezin jî hene qewî ne. Em li tê nêv de ve qedera deh 15 rojan em li tê. Ve 15 roja diçinîn. Belê. Îşê de ye malê ye. Em ji malê betalî em ji xwe re li tê. Xwedê quwetê bide. Mijar zehmet e ne zehmet e îşê wê? Xwedê gelek zehmet e. Hine dar hene bilind e hine hene nifs in. Pê wê qasê em zolan mişil bê piçkê. Bes ji xeynî vî erdê yên hinara hene mesela xezayê de? Ev tune ne. Ev tune ye. Maşallah ciwan jî zehf in, hemî betal in. Ji xwe em hatine vê dê dîmeno bikişînin, ew yê me dikişînin. Me got em ê wa bêxin filîm, ew me dêxin filîm. Nû ne waya? De ka ça, ça biqedê? Ey wala ça biqedê, hemî ser çavatî. Me ca berpirsiyarê va heftî heştî ya. Me pirsî got birayê Luqman e. Bi ca hûn birayê Luqman diqehirînin, şila kes naqehirîne, ane dilê wî xweş e. Car zane Xwedê me me yê pîkê danî wê dê cana cana baş e û cana ne baş e cana li qehirê û cana naqehirê û. Wala me izna xwe jî xwest camê got tu ser çavatî û keremke yanî em spasiya wî dikî yanî ev izna dayê me holê em hemî wê de rûniştî birayê Luqman her hebe gelek sax be. Eyala gelek sax be Luqman nestêle wala çawîşê me hemiyan e em hemî li ber destî wî ne. Ev jî gund e? Belê. Nexwe bilo em jî îro sisê ne. Me jî qeyd bikin îro em jî orî hewe bikî heta îvorî. Li başî ser çav. Her em betalî me em ê çi bikin? Eynî welê. Ne welê ma. Belê. Em ê bername xilas kî û hinarê xwe biçînin. Hevalên qemerhencî xwe bişidînin. Welê hemî tişt çekîma qemerê jî zehmet e lê hinar çinîna hinara jî zehmet e. Zêde zehmettir e. Ê de bila tu sax bî û tu bimînî xêrê xweşî de û xatirê te. Saxtir ser çav xêr silav. Xwedê quwetê bide te. Rehma lê min te ser çav. Navê te bi xêr. Temaşevan hêjo navê xwe ji bîr kiriye. Yê bi çi bije hevalê xwe navê min çi ye û yê bê. Ka vêca navê wê Te zanî navê te çi ye? Temaşevanê hêja navê Zûzan e. Xwişka Zûzan vêca Xwedê quwetê bide, xweş e, nexweş e bişe? Xwedê nexweş e, zehmet e. Erê Xwedê. Tu çi karê vêdê tu salê ce diçinî ne weye? Bes tu diçinî dor. A. Demek yê tu zanayî ki heta tu salê ce ji dorê diçinî ne weye? Erê. A. Başka çend hevalên te hûn diçinî holî? Xwedê bîsih gîne. Ne weye? Bîsih. Hûn salê cên çinî ne? A. Yên paketlemê cida ne yên dî cida ne. A hemî ayrı ne. De boş e xuşka Suzan tu her hebî tu her dem xêrê xwe eşkê de bî. Xwedê Roja heve çiqas li din heve holê? Sat milyono. Ne waya? A. Bes e ne bes e? Bes e. Ne waya? Bira Xwedê Teala quwetê bide, Xwedê silametiyê bide. Razî bi ser çava. Tu ji kî de hatî xuşka Suzan? Ji Xezoyê. Xezoyê tu heta vêde tu ser çava hatî. Bes nêzînge vêde yanî tu welê derê dûr nehatî ne waya? No nêzîk e. Bale. Tu ser çava hatî tu xêr Ser çava hatî xêr û silamet. Tu diwestê tu nawestê. Bale wala em westê. A. Tu tam elimî cê çinîne. A. Xwe ev he ez ê biçine. Nav em hulî dirîj. A de bîne biçe. Ez ê bîne ber destê te tu biçine. Tu li deqene patron jî aciz nebe mehlî me patron lê fetkî me sih got tifengê ro bengî fekî me feqî. Deqene em aciz nekî ne waya. A. Deqene ev jî hem dişixule hem o toxî bi dey nokê o ne. Bale. Eda bila Xwedê quwetê bide çi çiqilê bilind be ez ê bînim. Ha be ez ê bînim ji te re ha. Ha ji te re. Şerm ke. Xwedê ez ji te re lê hati. Ez ê hîj ev hene em evê dirîj destê me dirîj e. Em ê vê jî bînî. Here bîne kitê wê jî bîne. Wê jî bîne bila nemîne pîve. Aferîn. Ev jî. Û ev ê jî biçine. Ez ê bîne Zûzan û bila Zûzan biçine. Ne weye? Bele. Hîç were vî milê her. Were. Nora heve me çinî. Patron keyfo ya nigo kenî. Hatta mehdî ne xweş bilê vê vê ne dikene. Bale. Ne waya? Bale. Ha temaşevanê hêja me me hevala Zozan re me yên bilind me ew jî nifs kirin û em hî çinîna hinan ne û çend nêrînin we em distînin temaşevanê hêja barim dilê hewe hemî mêvanên hêja bin. Xwedê quwetê bide. Rehmet li bavê ne ser çava. Navê te bi xêr? Navê min Fatma ye. Xwişka Fatma tu çawa yî tu baş î? Saxiya ser çava hîn çawa nî hîn baş î? Wellahî tu saxî ser çava. Vêca zehmet e çinîna hina tu holî dexî kosê de liv û liv ne zehmet e? Erê Xwedê zehmet e bira ma em çi bikî? Xwedê quwetê bide. Rehmet li bavê. Ema îşê dirê malê xweş e ne weye? Ey wellahî îşê dirê malê xweş e. Yê biçin kî de ev hinarê he holê? Yê Xwedê biçe Batmanê Entabê. Hemî derava çi yani? Eh belê. Hûn sibat dest pê dike heta îvara ne weye? Belê. Eve çend roj e hûn? Xwedê nêz ez xwe ve sê çar roje tê lê hevalê me ve 15 16 roje têne li Fenara de. Yani her dem hinara çin. Belê. Xwedê quwetê bide vêca îsal kêlo bûye çiqas hûn zanîn? Xwedê ya kêlo em xwe nizanî bira. Nizanî ne weye? Belê. Devra Xwedê quwetê bide hewe, Xwedê silametiyê bide û tu bimînî xêrê xweşî de û xatirê te xweş be. Ser çava rehmet li bavê ne Xwedê şeha razî be. Xwedê quwetê bide. Rehma li dê bavê nawe. Navê te bi xêr? Xwedê navê min Leyla ye. Xwişka Leyla Xwedê quwetê bide te. Tu bide çi karê dikî holî zehmet e ne zehmet e? Xwedê îşê hunera zehmet e. Îşê li ber deriyê em ji xwe re li têne siha hetayê va em ji xwe re va hinoyên hel çinî. Ez jî orî te bikî deqine em ziga xilas bikî. Bikî baş e. Tira me derkeve baş e. Patron nebije ha ziga sira hewa derneket ne waye? Ay wala du tirên me ên hotî divê îro em her du tirên xwe derêxînî. Ve vî direng me êna derêxistiye jî. Heta hûn derneyêxîn o çi bi ne waye? Xwedê heta em nederêxin em naçî. Divê hûn le xilas bikî. Ay Xwedê divê em tirên me. Tir gel jî herkî nêzî sih tona tî heye ne waye? Ay Xwedê ma em çi bikî? Em mecbî. Xwedê quwetê bide. Yên saxlem tu datînî ser ne waye yên kelişî hûn No no yê kelişî nîne yên temîz. Yên kelişî tijî dikin. Xwedê yên kelişî rêlkin çûpê dikin meyve sûwa. Ev Yani yên çûpê dibe meyve sû ne waye? Yên rizê yên netoze ew dibe me. Yên çûrûk ya ew. Belê. Xwedê quwetê bide hewe hûn bimînî xêrê xweşî de vêce hûn diweşînî an hûn liv û liv no diçinî? Na Xwedê liv û liv divê pê desî kit kit bikin. Tovîn erdê û diborîn ne? Hûn yên dikin ayrînê dixin kase de ayrîn. Wala ew ayrîn in. Tu sadece paketlemê dikî. Wala em paketlemê kî em şeşef însanî yên dî hemîl çinînênin. Belê. Em jî sihetê va vê şerkî. Başa Xwedê quwetê bide hewe tu bibînî xêrê xweşî de xatirê te. Ser çav xêr û selamet. Xwedê quwetê bide te. Rehmet de bibin te. Tu çawa yî tu baş î şila? Sox bî şerçe bûm hûn çane? Tu sax bî ser navê te bi xêr? Navê me Havîn. Havîn. Me gava dî Hezîran dît ve me Havîn jî dît. Îşla nêv va heftî karkerên hede em ê zivistanê û pahîza jî bibînî. Eyo wala wele. Hezîranê tu nas dikî? Ez ê hezîyan nas dike hevalê min e. Hezîran hat bê fistiqo. Eye. Havîn hatiye findiqo. Pahîz û zivistan ji xwe hê me nedîtiye, me heqê me pahîz û zivistan jî bibînî. Zozan jî hat bê hinaro. Eye wala. Yani bu ece kes gundin nemaye yani. Eye namînim vala îş zehf e. Ey wala tu her hebî. Bice xweş e nexweş e karê hinaro. Wala xweş e mo pişki westê qerim e. Maşallah temaşevanên hêja hinayên xwişka havîn jî ber dara ve hûn dibînî çiqas pî ve hatine çiqas taze ne. Ji wî razî be ya ev hinar çandî ev qa insan karketî de ked û xebatê xwe dike hîviyên me hemî miletên Silopya Cizîra Botan hene holî dara dar hinara fîkiya biçînin her dem miletê me tî de karê xwe bike û her dem holî dirê malê bişixulin ne we? Ey wala. Êda bila tu sax bî. Gelê sax bî. Spasiya te tu ev hinarên şaxî xwezî mêvanê temaşevanên hêja û delal bibiya nasîbê hewe hemîçke hewe bixware belkî bên ber sifra hewe hûn bixwî jî em wê nizanî. Ev hinarê biçan kû dê bira? Ev biçan kû dê? Yê çi Diyarbekir? Biçin Amedê. Ey wala. Êda bila ser çava hûn bimînî xêrê xwe şîda xwe der hetiye bide. Ser çava. Xwedê quwetê bide te. Xwedê ji te razî be, rehmet lê bibin te. Tu çi tî vedê, tu çi karê tî holî? Xwedê em eba balkî, em hinara balkî. Tu bes yê barkirinê yî? Belê. Îca barkirin zehmet e, ne zehmet e? Xwedê zehmet e. Tu bêjî ne zehmet e, zehmet. Tu îro te çend erebe barkirin mesela? Xwedê ereba ewil e. Ya ewil. Ê Xwedê quwetê bide. Tu çav erebê biçî kûdê ser xêrê? Xwedê çi Diyarbakir, Mêrdîn. Amedê. Belê. Ne bila Xwedê Teala silametiyê bide. Tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Tu tenê holî bar dikî. Çend kase çi erebekê de mesela? 1400. 1400 kase tu tenê bar dikî. Belê. Xwedê quwetê bide te. Xwedê ji te razî be, rehmet lê bibin. Westana wê jî bawer bike gelê heye. Xwedê westana wê zehf e. Ne weye? Belê. De bila Xwedê Teala silametiyê bide te. Xwedê ji te razî be, rehmet. Xwedê quwetê bide te jî. Ey wala rehmet li bibin te ser çav. Tu jî ber destê birayî an? Xwedê ez dike tirê de maw be. Ne weye tu tirê de yî ew dide te. Ew li di me ser de rast dike. Bi ca zehmet e jî em bijî xweş e nexweş e zehmet e. Xwedê ekan te bi zehmetê gele heye. Ne weye? Ey Xwedê. De bila Bêje hûn jî eynî yewmiye distînê we îşçî an yê hewa ciddo e? Ya me baykeş go farqli te. Proje kar hemî se zehmet hemî se milê hewa ye. Matê me ji go piti te. Ey rast e hûn ratî û datînê û. Ey Xwedê. Yanî 1400 koset çi erebe ye? Ey Xwedê em 1400 koset ben wê enê ji me bidin dagirtin. Ne waya. Du erebe ne. Erê Xwedê. De bila Xwedê Teala quwetê bide hewe. Hûn her dem xêr û xweşî de bî, xatirê hewe, hûn gelek sax bî. Ser çavo, ser sêm. Xwedê quwetê bide bira. Her hebî gelek spas keko. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Cemal Berbir. Birayê Cemal em gelek kêf xwe ji me tu ji vê dê dîtî. Tu ji kî bajarê? Ez ji Amedê têm, ez hatim Silopî, ez hinara bar dikim, ez ê herim Amedê. Tu ji Ameda rengîn heta Cizîra Botan, binya çiyê cudê mirad û tu ser her du çavê min hatî. Çavê te sax bî her hebî. Şifêrî, ez bijî xweş e nexweş e, min û xwe çar sala kiriye, ez zanî gelê nexweş e. Berê xweş bû, ana na. Ana zehmet, zor û zehmetiya wê gelek e û ji xilafî zor û zehmetiyê jî nanozikê ye. Belê. Rê tu de, rê ev tiştê hanê nû tograf sîstemî derketî efendim çawa bêjim bêjikî rê heşt saeta tu bajo û tu gerek razê. Em jî sebze dikişînin. Ji ber ku sebze tê kişandin em nikanin wî tiştî bi cî bînin. Ew tiştê ke tînin ziman jî tiştekî çewt e. Ne tiştekî rast e di cûde yê. Lê belê em jî mecbûr in. Te behsa zebze kir, heçî zebze bor bikî ji xwe dibêje jet. Jet. Belê, belê bi piranî jî suretê em zêde. Yanî sev suretê dibêje jet tu wê bor bikî. Belê, zêde suretê em ava dikin, bi saetan em dişuxulin. Îca pîşîn û 15 sal a ez tangircî bî, min tangir danî, ez jî çû Edana gotê jet bor bikî. Min qey jet ji zebze re dibêje jet. Min jî zebzê xwe bor kir, meyvê xwe bor kir, ez hati Rihayê, ez ê biçim barê Urfayê bî. Min birê xwe da tesîsê wê tangirê. Ez jî raza heta nêvû saet yazdehê. Min nizaniye jet lazim e mo ambulans bi. Rast e. Eynî gerek gerek tu ranezaba. Gerek tu zûka. Min nizaniye be ez çû zevze halê da barekê min rê zevze halê da tacê dewrê destê da aha hinde. Yê pîşiya min hemî karkera va ha hêviya min in. Min zanî li min qamiye. Telefon da min got tu yî yê bê min got ne ez im. Min xwe dayê de hêdî min newî ez biçireq jî. Min erba xwe pak kir ez çû hin esnaf başqaniyê komîsyon başqaniyê esnafa min got xwedê hal û meselê me ev e. Min nizaniya jet mo cih da dîrekt biçe ez hatime tepe têsiya roza me. Rast e tiştê tu dibêje eynî rast e were yê jet dîrekt çûyîn jî dev jê berde di wexta ku tu derdikevî jetê xwarin tune nan tune av tune. Tişte min nizaniya. Dîreksiyon gerek tu jê danê heke deh saet heke dozdeh saet heke pazdeh saet heke çi hebe. Ez vêya bêjim em ji Edenê derdikevin heta bi Diyarbekir şeş saet. Em ji Mêrsînê Tarsûsê derdikevin heft saet, heşt saet. Gerek em di wê saetê de jî li vekirina halê em bêjin saet du da dive dibe. Tu çi derkeve gerek du da di tu li wê der hazir bi. Şofêrtî Ji heft saliya heta heftê saliya emegê wî li ser gişa heye. Xwarina wî, vexwarina wî, cilî wî, cawî wî, solî wî giştik li ji wî tê xwestin yan ji wî şofêr tê xwestin û ew şofêr li pişta xwe dike û tîne. Li qîmeta şofêr qendî ji xerakê hişt tune ye. Mesele ew e. Tu gelê sax bî Xwedê nasîb bi hî baştir baştir bide hemî birayên min ên şifêr Xwedê Teala silametiyê bide hewe ji hemî tiştê pêtir huzûrê bide hewe qezasiz belasiz. Belê temaşevanên hêja Vê neqlê jî em Silopya Rengîn, Binyat Çiyê Cudê Mirado çend nêrîn û gotinên xwişk û birayên xwe yên hatîn fistiqa û yên hatîn çinîna hinara me ji hewe re stand. Bawer im dilê hewe hemî temaşevanên hêja bi pêşerojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajara diyê cida dîsa em mêvanê mala hewe ne, silam û rêşa re xatirê hewe.